Roja xêr temaşevanê me hêja, bernama ji gund hetanî gund berdewam dibe. Îro em bûne mêvanê gundê Sadûnçê. Gundê Sadûnçê dikeve qeza Abaranê. Werin em bibînin miletê me ça kar û jiyana xwe dike vî gundî. Bimînin tev me. Başka hata abucan. Ser çavar hatî. Çanî başî. Baş Xwedê saet be te ser baş. Bira selametî be. Xwedê saet be. Ser çavar hatî. Alê çavê te xwe ke abucan. Kartol herê diçîne. El el diçîne. Kartol diçîne. Bawî zêj dest. Erê. Bira ha selametî be. Bira miletê me hema kartol e. Bira çi tenê kartol diçîne bira. Kartol û ce. Kartol Ce ce. gel me. Ev wek me tiştek tune. Te xwe bide xwe bide naskirinê bira temaşevanê me hêja ji bizan. Bira îro bûne ji gund hetanî gund em bûne mêvanê gundê we. Ser çava ser sera ratine Xwedê saetê bide we navistîriya we da gelek şane navê min wezîr e ez xwe ji vî gundî me ji gundî gundê me berî gundê poştê bî. Ega gundê Sadûs dêr. Erê çima poşt Berê poşt bî. Mana wê çima gotine poşt? Poşt gotine çimkî werî dinê hatine dinê. Ha ewa miletê me erê ser. Miletê me ser gotine çar cî der hatine dayine poşt. Evet. Hatine biraz dimane hemlî xwe re biraz dimane. Saat de ta apucan. Te bide hinek ez yalê te bikim. Kerim ke. Ez yalê te bikim. Aha. Bes tekî ne Er er er. Bira selametî be. Tu du tê sisê sê. Sisê. Ha sisê. Sisê. Saet bide destê te destê xêrê be. Destê me destê xêrê ye. Em ema bira selametî be. Xwedê saet bide te da. Rind andim apucan. Er er zaf zaf. Ê dûre. Na rind rind. Şak şak. Xwedê saet bide te da. Emrê gundiyê tê xweş e. Eva çar ev dan me hûr erê. Ey şak şak. Erê apucan. Xwedê saetê bide te. Destê te destê xêrê be. Eva jiyalê me de me alek xwast alîkarî bidine te. Xwedê saetê bide te da. Tu saet bî, qewat bî, tu ji divarî dengê xwe bigînî ha. Miletê xwe temaşevanê hêja kerem ke. Ez zaf raz me ji we, hûn ser çavê min re hatine. Ez bûme hema vî gundî de bûme, vî gundî de jî mezin bûme. Şehîd ji zarê min jî hene, nebî min hene. Rast e, zarê Xwedê saetê bide te. Hûn ser çavê selametî Xwedê saetê ser çavê min re hatine, we re ji we xwe. Xatirê te apucan. Deste ji destê xêrê be. Xwedê saetê bide te. Xêr e. Xwedê saetê bide we. Ser çavan. Tê gilêm tê kî bira paşê me bibînî bêjî. Selametî wê rind be. Xwedê Kartolê min heva paş rind bibînî. Rind mişakîr. O ve hemû dişe em ê rind bişin mişakîr. Roja xêr. Ser çavan Çanin başin. Başin zav razîne Xwedê saet qewatê bide we berê ewil ez dixwazim zav razî bûna xwe aya tamamiya cemaetê bidim Laliş TV de. Wekî şikir roja îro re û ewa 10 sal e 20 sal e wekî ev programa me heye miletê me timam hev dehse timam hev zane ku derê çi a çi derece ye. Hûn ser çavan re hatine. Gundê Kervanserê. Xwedê saetê bide te apucan tu xwe bide naskirinê kerema xwe. Ez navê min Yurîke Razgoyev, Yurîke Mîşa. Mektebê de dixebitim ça dersdarê esker hazir dikim. Gunda jî dimînim timamê emrê xwe vî gundî de mame. Bira te got gundê we gotine Kervansar. Çima gotine Kervansar? Berê ewil gotine poşt, vira poşta vayê nîbiye. Ya ûris biye. Tîva 1800 hema dibegî şêstî da. 1860 de 80 de û mezel hebûne cara min. Tîva 1860 de ji yêrê direvin tên weke 20 malî. Direvin tên dinêrin ew zanin yêrê herî. Direvin tên dinêrin vira deşteke rind av heye wer sosin. Havîn bûye divê em ço vira bimînin. Vira jî esker hebûye, eskerê çar yê Ûris. Erê. Îja gundê me de merî hebûye ku Ûriskî zanebûye, qanat. Diçe cem seresker divê em ço bikin, em dixwazin vira bimînin. Divê zanîn çi hingê jî malê bin erd çêdikirin. Divê hûn roj bikolin, her şev roj xwe veşîrin. Divê hey hey wekî we çêkir malê xwe. Bin erd çêdikirin ser re hinek dadidan. Divê hingê a ew jî tilbîsî bûye. Ya Kafkaskî ew okrug herê wira bûye. Divê ez ê cewabê bidim e bijim haqa êtîm ew hatine gune milet hatine bêyî me çêkirine na em çaw bikin bêlin wana yanê dexin. Îca çaxê cewabê dide divê wekî çêkirine bira hela bimînin heta Çiqa ço dibe. Ev temama gundê we ev çiqa navra çiqa çiqa mal heye vira jiyana xwe. Vira 130 mal jî hebûye. Lê naka 40 mal. Hing îca hêdî hêdî ji wî 20 malî zêde dibin. Nîvê malê me jî rayona ew ê mane Spîtagê, Hemamliyê. Îca vira kê serwêrê Antamê Zak Çêkayî bûye. Rastî ev tên rojkanî ney milet ew bereka me rojkanî. Hûn gişt Meryem rojkanî ne. Rojkanî ne. Îca divê hûn jî rojkanî ne ewî sîmolî jî tîne vî gundî de. Û hingê dikine kervan sere cê karavan ay poşt ça ne dibêjin karavan. Erê. Û wisa gundê me hingê va gotine wekî wê îsal dexin Yan salke mayîn dexin evî gundî hema wisa hêwirîne mane û heta naka jî dimînin. Bira tê bibaxşînî. Vî gundî. Poşt ewa poşta Ursa bîye bira. Bira em bêjin poşta Ursa ewa dîdî em mane bira. Navê gund ser me maye gundê poştê. Poştê. Lê kervansere cî hêwirandinê hebîye. Paşî dewey Dermeniya gunda daye ser her. Daye ser ewê de. Vî gundê me de îşkol tîva 24 de. hatiye çêkirinê. Lê taybetî miletê me bira jiyan dike. Na Ermenî jî dimînin ji tev me hatine ji yê. Ha tev tevê jî. Erê hatine hingê de weke 15 mal hebûne. Naka weke 5 malan e. Vî gundî de. Hema ji hatine û hûvra hem hêwirîne. Erê. Erê heta naka jî de îda yê çûye yê Ursê de yê Ewropayê yê Tilbîsê ye lê naka weke 40 malî Zaf serwêr xwendî vî gundî de zaf hebûne. Çaxê rayon Elegezê bûye Şircan. Gundiyê me bûye serwêrê rayonê, serwêrê KGP, serwêrê ew Komsomol. Ev temam gundiyê me bûne. Gundiyê me weke donzdeh sêzdeh camê re dersdar bûne. Hingê xilas kirin. Navê wan bêjin a Merî Eyan in. Xalid Çatoyê, Xalid Çatoyê, Razgoyê Bayloz, Xelîlê Çaçan serkarê radyo komîtê apê min ê helal e. Erê. Ew ê Emerîk Daloyan, Seîd Muradov, Qulî Safaryan, Riza Avdalyan, erê Cangîr Nadiryan bi seneyî de kê bû? Şewêj Xasoyan derdar bûye. Paşî wana tê Sadûnyan Bekir, Avdalyan Kenyaz, Avdalyan Şerîf eva temam yê zovûniyê çûye ders daye. Yê talînê ders daye. Ê gundiyê me xwe paşê serwêrê mekteba me bû Saîd Muradov gundê Ermeniya de Serwêrê Gêxarotê serwêrê Şkolê. Wê hingê Ursê te de hîn bûne Lenîngradê. Ewna Lenîngradê xilas kiribûn. Lê evê derba duda îda vira. Hadi saate bide taw can niha tu dersa didî zara ders ça nêzîk dibim zimanê me miletê me heye vira zimanê me. Erê na hema kurê Saîd Muradov jî dersê. Êstkî dide. Zarê me ça nêzîk dibin baş e? Zaf baş. Hay zar me îşkolê de wekî webata bona erf û edetê me, bona dînê me, bona hemû derecê me hazir in. Hemî ez bonê Ermeniya temam dîsa zarê me rind hîn dibin. Hema te rast bêjim ev gundê me nava çend sala de hetanî 80 nêhan e. Weke çend sal pêş de deh lawikê me, deh donzdeh lawikê me yê xwendina bilind xilas kirin, yê teknîkûm xilas kirin û heta naka jî ew heyeyî diçin. Ça tu mamoste, tu ça dersdar, tê ça dengê xwe bigînî ha cihalê me wextê sava xwendinê ne em pê xwendinê em pirs rizgar dibe bi her pirsê me. Ça tu mamoste, dersdar kerem ke dengê xwe bigîne ha temaşevanê me hêja. Ez hêvî a calê me timama dikim wekî hîn bin, xwendî bin. Bi nê re berê de gotine ey merîkî xwendî zehf rehet dikarî ji hev fehm bikî. Lê merîkî nexwendî tu sed derbî jî bêjî wê hilnede. Nagihîje cî de. Wekî xwendina me hebe ne hebiya heta niha jî lê dîsa şikir hebûne. Doktor profesorê me hebûne. Naka ez hîvî wan cehala dikim. Hîvî wan cehala dikim xwe xwendinê bigirin. Wekî em jî roja xwe zanibin ema Padmçûn ço dibêjin êstkî min ew kiriye. Ser erê seratiya miletê xwe zanibin ji ku hatiye. Binê çax ev miletê me rabûn lê ça hingê ewa me lêkirî nîbû. Lê mezinê me diketin gund di gund çêroka, kilama temam tov dikirin heta naka jî veşartî hene. Ez Yewropayê bin. Ûrsêtê bin, Gurcistanê bin, Hayestanê de bin, wek em xwendî bin, temam dikarin bên tev me rûnên ça milet em xeber din. Lê wekî em dûrî hindava me hinekî nexwendî bin, em nikarin caba xwe bidin. Pirsê xwe rizgar kin. Ez hîvî hîvî dikim a temamiya cehalê me. Hade saetê bide te. Abican tu ça dersdar Zara ne vira Abaranê jî ziyaret hate avakirinê, Axlîçê jî hatiye avakirinê. Issa hûn top dikin Zara cihala hûn divine ber ziyaretê me. Erê hene eva du lat pêş da em top bûn hela ji Marspêtarana me jî merî hatin zarê me bona dînê xwe bona xwarina xwe ça çêkin. Me temam ser îstolê di xwe rast kirin, zarê me temam gotin. Paşê wê yekê lîstikê xwe dane kifşê de û herekî ewa xwe ji Şamîranê jî hatibû vira cem e. Herî em her sal isa derbas dikin. Hadê saetê bide te zav razî me tu jî ha saet qewet bî timî zarê me cihalê me ha bigînî armancê wan Apo can. Apo can tu jî kerema xwe tu jî xwe bide naskirinê. Ser çavê me radine rastiye mala Xwedê ez gele şama wekî a milet hûn didine kifşê nav milet digerin çimkî miletê me zû hêdî hêdî dihele yê bi rûpayê be Ursê lê gerek bê xweykirinê. Ez naxwe xwe Ursêtê xwe sala du sal e diçime Ursêtê wira dimînim. Lê tê me vira gund çimkî ez vira bûme ez vira mezin bûme 27 sala vê hema vê xanmanî de çet be Gursoyê te bûme erê erê. No ku da ciherî welatê meriya cê bûyîna meriya zef şîrin e. Ez çi dixwazim bêjim şikir na êdî hemû ciya jî merî divîna wekî calê me pêş de diçin. Açiqê baş wan calê me re dixwazim lê çi jî hebe ku derê jîn bin bira zimanê xwe dê bîr nekin. Yûrîkê bira hêja got wekî em ji vî gundî gele xandî, gele mêrxas û çûne ber şer da em bêjin gol bavê me. Lê niha dîsa hema ji vî gundê çûçik ça dibêje du tena ew ji gundî em bêjin bira rehma wan be du hev me şehîd daye. Bi navê bilind hatine bi ça dibêje mêdalê bi navê mêrxasî hatine heqkirinê de yek Davîd e bira ha ça dibêje cêwan cenetê be yek Sûrîk e. Sed heyfa wan xurt e lê bona ev jî ça dibêje bona vî welatî çûne lê bona me. Navê me bilind kirine. 44 rojî de 15 lok. Tu ça reysê gund bibaxşîne ça tu reysê gund tu ça divînî tivaqa vî gundî ça ne? Ez re bêjim tivaq baş e. Em vira timam rojkanî ne. Malek du de em bêjin ev lê em ew yekê hesab nakin. Em êzdî ne dibin birê hev in. Tifaq heye lê te re bêjim kêm dibe. Wadê dertên gund zanî ça ça pişta merî ew bi sist be. Ji vî gundî Yani derdikevine ji Ursêtê yan diçine Ursêtê? Ursêtê. Gelek ji vira diçine Ursêtê de. De eva paşî şerê Qarabaxê gelek cimet em bêjin bona gelek bende bona ça dibe calê xwe calê xwe derdixin gelek jî bona xebat tine Tenê xalî ye û yek jî heywan e. Nîvê zev jî em ê cimet bona yekê diçe. Lê em ê ji ku de jî diçin gundê xwe bîr nakin. A niha van çendekî de ê roja mezelê me ye 15 Îyûnê. Ji hemû dewlet jî Ewropayê ji Rûsyê timam têne vira de. Em wira wê hingê hevdu timam dibînin. Ez ji bona yekê çendekî xwe hatim ez ê bibînim vira çi dibî ew derece jî derbas be paşê em ê herin. Çi dixwazim bêjim? Xwedê saeta we re be jî wekî milet di nekifşê de Ez dîsa dibêjim ça hêja Yûrî got, calê me re ça dibêje açixiyê baş dixwazim bira hîn bin. Hînbûn tiştekî baş e. Ew e milet pê wê yek bêkifşê de. Ursê tê tu ku ku jiyana xwe dikî apicin? Nîjnî Novgorodê me her her kurê min na pasporta min jî diya sor e. Lê tu bira hez dikî? Lê erê çi ku da jê rê ça dibêje Yêra me dikişîne wa mala me jî wa ew hane hûn ê ji berra derbas bûn here. Can wira tifaqa wira çana wira tu ça vira. Wira jî baş e. Des wira ser şîna nîvê zef em rastî hev tên bira xwedê şîna nede. Lê wira hecê zef e milet çêm em bijin vira tov dibin. Lê vira Ermenistan hê Lê rehetî tu. Zayin çane wira wira jî tifaq nekê me lê vira dem tevana mezin bûne Ermenî em zayin çane bal me barkî nayê kifşê da jî dî. Gundiyê me wirnek çend ev Êrmenî hene em qet nizanin ew Êrmenî ne yan Êzdî ne. Ewana me rindtir Êzdkî xeber din. Cihê hebe em bijin em nava giliyê xwe de Ermenî dibijin ewan dizirîn Êzdkî rast dikin. Baş in em zanin çend Ermenistan baş e ne xirab e. Wekî ev şerê Qarabaxê nîbiya mayîna vira zaf baş e. Çem Ursêt be yan Ewropa be nizam ez disa tê derdixim. Lê gundê we de sport zal hene, sportsmên hene, zar cihal ça ça mijûrin? Sportsmên te re bêjim tune ne lê niha gele cihalê me zarê xwe dibin ser karatê. Nebiyê gundê me ye Roman Amo. Erê Roman Amoyan dayika wî ji gundê ji gundê me Malxas, Malxas. Malxas Amoyan wekî niha Ewro çempiyonê Ewropa ye û çempiyonê Hemdinyayê derket. Ewa dayika wî qîza gundê me ye. Açıkê baş savan calê me re. Lê na em ê calê me jî erê dimne vira kêlekê gundê kêlekê wira kara tê be yan dîst eveke mayîn be. No çi bêjim gund çûçik dibin kêm dibin. Cemet Dikişe dertê. Lê gerek isa bikin nakî zanîn çi gelek bimînin. Gelek calê me hêmê xwe êdî lêxistin dimînin. Hema ça dibêje her kurê yûrîk yek xwedê saeta bide wana de sa ji pêşê bide bavê wana de her de ji gunda êdî mala ew hêmê xwe her de ji lêxist yek derzare yek jî dîrektorê şkolê ye. Xwedê saetê bide wana. Zaf razî ne hûn dikarin ha daxwestina xilaziyê bigînin ha cimeta xwe temaşevanê me hêja kerem ke. Bira aha milet timam xweş be. Dîsa dibijim cihalê me çi bikin çiqa xwedê açixê baş bide ana de bira bîr nekin dînê xwe û rabûn rûniştandina xwe xwe kin miletiya xwe xwe kin. Hûn jî ser çavê me ratine em geleşa ne wekî nav milet ça dibije dikine milet dikine eyne yek yekî nas dike yek yekî dibîne. Açixê baş we re jî dixwazim hûn ser çavê me ratine. Reme jî apê Mîrze be. Wekî em ê ziyareta miletiyê pêşiya temama vira Ermenistanê de da kişê de û milet wê hingê ça êdî hemû cî hate kişê de. Rast em ê teze nîbû lê ew lap rind da kişê de. Bira rema şî xwedê bira camêrê bînan apê Mîrze nava milet de kêm nebin. Û ser çavê me radine. Zav riz ne xwedê saetê ve te. Xwedê saetê ve. Apê can tu jî kerema xwe bide naskirinê. Ez Qasim Qasimê Pîrmemê Xoxa ji Pîrê xaniya, pîrê koçkisera, pîrê erda ezmana, pîr qayê qelem û xetkêşa milet. Birakê me. Erê wele birakê we. Kekê Memê jî dengbêj. Bavê min xoxa dengbêjî kiriye. Reme rihê apê Xelîl be. Xelîl Muradov. Wele rastiya Xwedê em bêjin hewî hezar zêrê nejmartî, zêrê zer me re hişt payist. Ça divê me re hişt hewî nav dengê mile derxist, hewî nav bavê min xwe xwe jî dengbêj bû bal wî dîsa sihana wî da dengbêjî kiriye, xwe xwe jî pîrtî kiriye, pîrekî eyan bûye. Xwedê va eyan e, cimetê va jî eyan e. Vira tenê û pê ola pîraniye dimîne tê şêxanî jî. Ola pîranî şêxanî Tenê ev şêxanî heye. Lê xwe ser şêxtiyê nagirin ha. Nagirin. Çima? De Xwedê çaxê meriya dibire dibire. Xwedê şa. Îro şêxê me pîrê me tacê serê me ne ez xulamê we me. Bira Xwedê me razî we bike Xwedê tevdîra we ji rast ke Xwedê me bêy ol îmana me neke. Bira ol îmana me ser hemû dîna rabe. Esa jî heye. Asa naka naka tews mala min dane. Avê saetê lawika jî dîtibe. Ser her çar dîna hatiye rûniştandinê da çara min. Îca na dem tas tê vekirine erê tas kengî ye? Îro çi roj e? Sêşem e. A rojê çarşem e erê tê vekirin. Rojê pêşem e. Tê vekirinê da nîşan çarekî wek tu batay pêşem biya yanê le'd biya şemî biya min ê vekira. Xwedê saetê bide te. Xwedê min razî we bike hûn ser çavê min re hatine. Ji ber re bextewariyê dixwazim lê hatinê baş dixwazim. Xwedê saetê bide te. Bira Rema Mirya be seva apê Memê gotina xwe tê dengbêjekî eyan bûye. Ji wan hema hunerî we hildaye te hildaye yan neviyê te? Erê min hevek daye zaf nalê. Erê. Apo dibêje hema kuplêtek jî hema seva gund e. Erê lê ji wekî dengê min dernayê dixwazî hema ya bavê xwe bin me ser da. Na tu bêje. Erê Xwedê. Hema bendekî. Bendekî kerema xwe. Bêje malî te. Deng jî dernayê te re bêje. Bêje bêje ewa dimîne dinya ülkê de. Were lo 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 hey lo lo hey lo lo hey lo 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 dewreşo Canê xas. Dewreşo dilê min dibeye dilê min ji te dibeye Dengê min dernakeve bira. Xwedê saetê bide te na normal e zaf razî ne apo can wextê te hema bendek jî biçûk jî got tev seva me hemû tişt e gelek baş e. Tu ça pîr ez tu dikarî dengê xwe ha bigînî ola şêxaniyê pîraniyê miletê êzdî kerem ke. Tewaqa min milet heye tewaqa min wan heye ez de derbaş dikarim tewaqe kim tenê bira xwe xwendinê bigirin tenê xwendî bin. Wekî xwendî bin wê xwe jî nas bikin. Wê ol û îmana xwe jî nas bikin. Wê erf û edetê xwe jî nas bikin û rê û rizma miletkê çi ku heye wê temam bê eyan kirinê bi serkariya wan xwendevanan. Û wê bê kifşê gerekî bê kifşê de tenê evî gilî nava milet de bela kin wekî xwe xwendinê bigirin xwe xwendinê bigirin. Tewaqa min we heye. Aha. Xwedê saetê min zaf razî ne. Kerema xwe tu jî xwe bide naskirinê. Rafîkê Cafîdan ji gundê Poştê Axa bavê min pênc salan nava şer de bûye û paşê jî învalîd bû. Ez dibim şerê Hemduliyayê bûye çiliyekê. Ji wî çaxî 40 mêr gundê me çûbûne be şer. Li 40 mêrî donzdeh sêzdeh hev para hatin. Birê xwe re bêjim em berê vira namane heta tîva bîşçara mana gundê Otkovê. Apê min Ordî Karapetê Cano Sêkayê servêrê Sêkayê bû Ermenistanê. Lê ne her li ser lê ne gundî rastî lef tên. Wadî hingê êlê ew derevin nîvê bêjim diçin wira aliyê ziyareta Qal Taxçî dimînin malbovanê min. Nivîştê ne gundê me. Îca te hemamlî ew gumrî ana rastî lev tên de ordî birê min tu kî derî? De hal heval em filancî ne. Wê salê tîva bîşçara me aprîlê ew dive çend mal e 40 mal 40 malî vira çêdike û pê ereba diçin malê me rojkanê dîne em temam birê levin bira pê levin yek ez ordî jî deste birakê levin. Dîne gundê me Bira hêvî diya. Dira çimî em tamam yê gundek em hedê ane reviya ne herekî êdî ancax serê xwe xilas kiriye. Ewa reme mirê me tamam wî karapêtê cano bû. Ewî tîva bîçare zavota penîr ewî da çêkirinê. Ew aşê ovê weke non bihêrin ewî çêke. Ew şkola hanê çêke. Pirista bexte ra erê zavot Tîva bîçara eva wekî emrê Xwedê namire ew ê gelek bikira. Prosto yazix. Nîvê rê de ma me êdî em ewê nizan seyretek çawa miriye em hingê tene bûne birê xwe re bê. Ev gundê me gelek xwendekar û mêrxas hebûne. Xwedê saetê bide te. Niha gundê we de çi tinaxtê te dixwast hebiya yan heye? Min gundê me re dixwast xwendekarê me hene lê dîsa xwendekarê me hê qayim hebin çi yê berê atê hebûne. Na yanî ava bikin vî gundî de çi tine wextê hûn dixwazin ava be. Bona sportzala gund bona zara çêbin û ez bêjim şkola gund heye û ya duda jî ez pirê xwe re bêjim cihalê me re jî dixwazim saet qewetê tenê xwe xwandinê bigirin û sportê bigirin. Na zanî çi em temam jî pê wê yekê xwandinê sportê têne kifşê de. Te hêşka bona malxas amoye miletê me qe ne gundî me be jî miletê me sana birê me ye. Wekî mêrê mêrxas ji nav miletê me de hene ez navê wana naxwazim bêjim ew te mêrê mêrxas hebûne. Heke em dîsa pê wana me jîtiye. Û yê nênanê apê min Mîrzo Çolo jî Xwedê bikim reme lê be xortê esa û camêrê sana mileta gelek hebin. Milet hez yekî miletê xwe hez ke wê xwe jî hez ke. Wekî birê xwe re bêjim ez miletê xwe hez nakim ez ê ça bêjim ez êzdî me ez xwe hez kim ha. Wekî yê miletê xwe hez nake, yê xîreta miletê xwe nakişand, sana îzna wî tune bêje ez êzdî me. Ez haqas dibêjim, miletê xwe re dixwazim saet qewatê, em temam qîzê milet xwişkê me ne, bûkê milet bûkê me ne, em temam jî birê lev in, mezinê me jî bira ne, ap û xal in. Ez Zav razî ne xwedê saetê jî dixwazim wî miletê xwe xortê nînanê we jî nav mileta gelek e, mirazê dê bovê we bibe. Wekî hûn ha miletê xwe bîr nakin. Zanî çima wekî berê de em ha doşemîr me nam zû da dibe cîk jî qulek jî hebîya em xwe ra biman bê sêre. Zanî çana ba miletê me jî diye êzî ba le bimîne wê le xwin derewe. Hemû ciya jî xirab hene nav hemû milet de jî xirab hene qenc em yonze gundê êziya vira kêleka lem em îna biran gundê me de jî du hev xirab hene gundê wan de pê wan xirab a milet nayê kifşê. Temam pê başiya miletê kifşê da. Zanî çand tivaq dixwazin miletê xwe da. Kî derê bin, Ewropayê bin, Ûrisêtê bin, Ermenistan û Gurgistan tivaq bin pişta le bin. Xîreta qîzê miletê xwe pêşiyê bikişînin. Çimê ke sava çi dibin qîzê miletê te qîzê te ne. Bûkê miletê te bûkê te ne. Dayikê wan jî dayikê te ne. Ez saet qewatê miletê xwe we re jî dixwazim saet qewata pola mirazê dê bo wê we jî be. Hûn ser çavê me re hatine. Saeta te xweş be. Roja we xêr. Ser cara xwişka min. Çanin. Pak Xwedê saetê bide we hûn çanin. Pak Xwedê saetê bide we. Kerema xwe hûn ê xwe bidine naskirinê. Ez Miraz, Mirazê Rafîk ji gundê Poştê. Xaxa ji Rojkî me. Birê min kerema xwe hûn ê bêjin vê gundî hûn çiva mijûl dibin, ça roja we derbas dibe? Ser çawa re xwişka min. Em himna kanan tira rast bijin pê xaliyê xwişka min. Şixulê heywan ew e, şixulê gundîtiyê. Hûn xaliyê xaliyê xwe de çi bêcer dikin? Ce, genim, kartol. Tenê ew tiştana bêcer dikin çima? De balma axbaran hînakan sar e gelek. Bona wî yekê êmîş nagije em dere wekî biraşîne. Sa ce genim. Erê. Birayê silametî bin wekî we daniye, wekî we bêcer kiriye. Birê min wek Got wekî hûn pê heywan jî mijûl dibin em bên gundê we heywan jî xay dike çi heywan in? Gelek dewarî gir xay dikin dewara. Du mal hene tenê pez xay dikin ew jî kêm. Haqa na tenê malek weke sed serî pez xay dike. Gundî me yê mayîn herek nê dê hewa. Yê me mayîn jî barkî dewarî, dewar erê piştirî dewar gunda de tiştek jî xwe nakin. Divin zozane ya ne em bên heme vira zozane dî? Na erdê me heye. Dixwazim bijim erd hene erê. Xaliya me heye heywan diçê dewra. Çiya tima ber me ye vekiriye deştê me. Hûn pê wê mijûl dibin em bên ewa yê ewa we çi dibêjin? Cihala jî dertin diçina Ursêtê dixebitin erê ser stroykê. Nivî jî şkolê de dixebitin lawikê me. Kê jî gunde ye xaliyê we heyvan we mijûl dibe. Erê gundê we de tenê êzdî ne yan ermenî jî hene? 5 6 malê ermeniyê jî hene. Şeş malê Ermeniya hene weke 35 36 jî malê Êzdiyan e. Hûn Êzdî hûn hev re diçin tên diçin sere mişîn şayî hev. Erê bê wê eser tima jî mîna birakî kileke hev sekinîne. Ermenî be Êzdî be firqî orta me de tune. Esa jî gundê kêlekê em tima yek yekî nas dikin hev re diçin tên şikir ev tiwaq ewek orta me de maye. Erê ew gelekî baş e. Lê gundê we de hene wekî xwendina bilind in yan diçin xwendinê bilind yan qîs yan kur? Kur calekî me nake heye Texnikumê de hîn dibe. Lê pêşê gelek hebûn. Gelek hebûn. Mixaqa jî hîn bûye. Deh donzdeh lawkî me xwendina bilind xilas kirine. Nivî vir in, nivî der in, derketine. Lê hîn dibin. Tenê hîvîkirina me ew heye wekî şkola me de sport zalekî tiştekî se bata çêkirinê bona zarê me. Wek min xaxe diçe gundê Ermeniya Zaxkovîtê. Şeveqê dewem êvarê tîne gundê me de hebî heçek baş bîya. Erê wekî gundê we de hebî hê baş bîya lê we got wekî hindik in mane wekî hindik in çûne xwendina bilind vê gavê vê demê çima mane çi ye pê texmîna we? Ka min mane te rast bêjim hinek dereca ve girêdayê derecê malê ve. Nivî aliyê pera danekî tengesiyê divînin, nikarin heta başî herin hîn bin. Nivî derece şixulê xwe gundîtî nikarin bihêlin. Gelek manî hene. Lê van axiyayê de şikir. Lawkê me Zarê me ji xwe xwe dane hînbûnê hîn dibin. Erê gelek baş e birê min. Hûn dikarin daxwastina xwe yê xilasî sava miletê Êzdî yan jî silavê xwe bişînin xerîbê xwe re kerem kin. Ser çavara xwişka min saet qewetê dixwazim miletê xwe re yê yekê. Bira baş bin. Em hev re tivaq bin. Esa jî em kêm in, hindik mane. Xwedê bike bira şîrnayî nava miletê me de kêm nabe. Dewleta me Ermenistanê re ji edlayî dixwazin. Rojxat Apo can. Serçava radî çaro. Çanî başî? Baş baş yole. Apo can em baş in xwedê saetê bide te. Em bernama ji gund hetanî gund şikil dikin. Îro em bûne mêvanê gundê we. Em bînin ça jiyana xwe dikin, ça kar û xebatê. Tu na çi karê dikî? Kara reşandinê dikim. Ce direşînin. Gorigane, ceye, avyoze. Seba heyvên me re zivistanê re yî. Kerema xwe tu xwe bide naskirinê. Erê ez xwe xwe ji milet de Ermenî me. Ha tu Ermenî yî? Erê çaram. Û birê xwe re bêjim dimînim nav Êzdîxanê de. Em teve baş a biratî ça neferî malek. Yani erf adetê me. Erê erê temam. Gizanî. Ocax temam temam çûyîn hatin hemû tişt. Tu dersê êstikî çûyî? Temam temam wana rind tu zanimê wana rind tu dixûnim wana rind tu lê dikim. Hemû Malbeta te jî êstikî zan. Temiz temiz zara. Çiqa Ermenî hene çiqa jiyana. Ermenî zaf hebûne naka heşt mal mane. Ewna jî êstikî zanin. Erê temiz. Çi em çûne îşkolê me xandiye çi nizanim. Em tevî Zimanê êstikî tu tu hîn bûyî. Erê em tevî zara diçûn dihatin em xaxa bavê min rahmetî wisa xeber da wekî qeyekî xeber neda. Bavê min rahmetî tê Şamîranê Dehata rahmetî Riza bûye. Dişnem hîngê diçûn rojek diman rojtira mayîn dihatin. Bûkê hildan dihatin ne. Car êvarê tê kulfet tînin nan datînin mêrê malê xezinê malê dibêje gel lagno dibêje eva teşa me dirêse ha qatê xabin. Dibêje bûka dayî. Bavim dibêje qîza min dibêje ez ham dirêsim ham jî bav didim dibêje bêje bêje. Xeber derê. Yar Ê paşanê hedê bavim çû rema Xwedê gunê xwe kire şikra me dayî. Go ez vira bûme vira mezin bûme go min vira jî hed kir. Rex miletê Êzdî erê. Erê rex miletê biratiya me, gundiyê me em hemû tişt tevê hev in, çûyîna me, hatina me, şînê me, şayê me, çar neferî malekî. Xwedê saetê bide te. Çar neferî malekî. Em zanî çi cure em bêjin mezel kolanî de em tevê hev in, çûyîn hatina me em tevê hev in, temam hemû tişt em xwe her milet jî em xwe hev baş naxin. Tu gundek, tu gundek em bêjin mînanî cemata gundê me nîne. Em çar neferî malek ez diçime malekî îzdiya nexa xwe pê destê xwe Derê xaladînikê wan vekim, kevim, çi dilê min xwaz heldim bixwim. Temam, temam. Hemû tişt. Xwedê saetê be te bira ha dawa êzdî ta ser te be. Hûn jî ser çavê min re hatine, xêr hatine, silamet her re malê xwe. Birê bira Xwedê bike zanî ça dinê jî edlayî hebe. Zanî ça hê îngê de ha. Kal bavê me ça tevî ev hatine hema sa jî mane û mane û hema vira jî dimîne. Xadê saetê xatirê te. Tîma 1800 de ça hatine hema sa jî dimîne. Ser çavê min radine çiro. Roja we xêr Mete can. Ser çavê min qîza min. Çan in? Pak in piştî Xwedê baş in qîza min. Mete can kerema xwe hûn ê xwe bidine naskirinê. Ez Nazê qîza Amed xwe xwe qîza Sîpanê me Bûka poştê me gundê Naka, gundê Sadûnc, berê digotin poşt. Bûka Seîd Mûradov e. Xezûrê min 30 salî mektebê de dêrêktir bûye. Naka şkola gundê me ser navê xezûrê min e, ya vira gundê Sadûnc. Malxê min xwe xwe dezdar e. Dersê êstkî dide. Kurê min dezdar e Cecersê dersê êstkî dide. Neviyê min hîn dibe, Ertîkê hîn dibe. Ew jî dezdartiyê dîsa hîn dibe. Eva 45 sal e ez ra poştê danim. Heşt zarê min hene. Em piştî Xwedê xwe re dijîn qîza min. Baş e Metê can, lê we got me neviyê we jî hîn dibe xwe xwe çi pêşekê va mijûl dibe hîn dibe? Bona fîzkulturê, masnagîtê fîzkulturê hîn dibe. Êva îda îsal kursa paşin e. Wê maye mehek wekî here sal datiye Hulîsê de wê here eskeriyê. Bira Xwedê tevî be. Mete can vira tifaqa gund çi cure ye? Tifaqa gund zaf baş e piştî Xwedê. Zaf baş e. Hev hez dikin, qedrê hev zanin, komeka hev ranin. Yektiya gund zaf baş e. Mezin tê de hene, cehal gura mezina danin. Hemû aliya va jî baş e. Em razî ne. Wekî cehalê isa baş nava vî gundî de hene, aqil in, terbe ne. Rojekê helayê şaşiya vî gundî min nedîtiye. Va 45 sal ez vî gundî de nim helayê şaşî tune ye. Zaf baş e. Mete can lê hûn vî gundî va bi çi mijûl dibin, ça roja xwe derbas dikin? Em heywan xweyî dikin. Mêr jî dixebitin. De neferî me de şkolê de dixebitin. Em jî heywan xweyî dikin. Cefa zaf e lê êdî esan e. Gerekê wekî bûyî gundî gere xweyî. Çi jî xweyî ne xirab e. Gere bixebitî wekî bixwî. Biçerçirî wekî bijî. Ew e. Metê can wekû wekî heywanê we heye, heywanê we çi ye? Heywanê me pez jî heye, dewar jî heye. Hûn em bên vira ça bijî edî merg gelekî hene, em bên şînkayî zaf heye. Hûn divine ciya yan na? Na na. Cê me erê na gunda em xwey dikin. Şivan heye, gavan heye. Sibê berdidin, êvarê tê em jî didoşin, hildidin, datînin, zivistanê xwey dikin, devrê didinê, calê me nav danin. Baş in, wekî mala tivaq be, wê hemû tiştê jî baş be. Hemû tiştê jî wê baş be. Mal şikir tivaq e, nefer gura hev danin, hev fehm dikin, me re qe neçetin e. Lê cefê gund zaf e. Bona çi ye zaf? Em bên çima? Diçerçirin. Cihal zaf diçerçirin. Cihal diçerçirin. Heywan xweykirin ne hêsa ye, çetin e. Çetin e lê wexta tivaq heye hev fehm dikin hemû tişt jî baş e. Me te çend hûn heywanê xwe şîr qatix dikin dirfoşin penîr yan jî yan na? Na, em tesmîl dikin. Hema şîrtî didoşin û tesmîl dikin. Avto tê nava gund top dike dibe. Me te çend vira gundê we de Gelekî êzdî hene yan ermenî ne gelekî? Na, temam êzdî ne, tenê heft heşt malê ermeniyan ne. Em qet ê dernaxin wekî ermenî, êzdî em hev re isan in mîna neferî malekî. Zaf baş hev fehm dikin, em şînê hev in, şayê hev in, derecê hev in, tengasî firaya de tevî hev in. Zaf baş em hev fehm dikin, qe em nizanin wekî nav me de ermenî hene yanî ew jî nizanin êzdî nava wan de hene. Zaf baş e. Me ti çend em derbazî ser pirsekî başqa bin bona xwendinê seba we xwendin çi ye yan jî em bên çima em bên qîza qîzê me êzdiya zû didin mêr yan jî ne xwendinê pê texmîna we ew ji çima saye? Ew şaşîke lap mezin e. Te got min re bû keser. Wekî çira gerekî zarê me êzdiya hîn nebin, qîzê me êzdiya hîn nebin. Gerekî hîn bin. Gere hîn bin. Xaxa heft qîzê min in. Min jî şonzdeh hevdeh saliyê de daye mêr qîzê xwe lê ez ber xwedî gele poşman im. Wekî îsa biçûk biçûk me da mêr da. Û xwendin jî zaf tiştekî baş e. Zaf tiştekî baş e. Xwendin xwe xwe zarê re ay êstkî ez ça bêjim apaga wê ye. Pêşa roj. Erê pêşê bona xwendinê zaf tiştekî baş e. Ez taweqe miletê me dikim gerekî zarê xwe bidine xwendinê, zarê wan hîn bin. Ma navand qîz gune ye. Qîz gune ye. Bira qîz hîn be xwe xwe pê hişê xwe. Qîzê bipirsin tê mêr kî yan mêr nekî? Tu dixwazî yan naxwazî? Lê gele şaşî me êzdiya hene bira Xwedê min bibaxşîne wekî em napirsin. Em bê kamka wana didine mêr. Wana napirsin. Lê pê razediliya wana nîne. Gerekê pê razediliya qîzê be, qîz nas ke xort, hev fehm bikin, axirî heye. Lê na, miletê me tiştê sa zaf çetin ev dibe. Belê Metê can hûn bo newra çi dikarin miletê me re bêjin? Hûn dikarin daxistina xwe bêjin seba vî pirsê miletê me re? Ez hîvî miletê me dikim. Bira pêşî zarê me hîn bin. Zarê me gere hîn bin. Neviyê min xwe xwe jî kolêcê de sê sal çar sala hîn bûne. Qîzê min jî di hev yê biçûk kolêcê de dîsa hîn bûne sê çar sala. Bira zaro hîn bin qîzik. Bira xort jî hîn bin. Mêrkirin jî wê her gava mêrkirin heye û heye. Meseleke me yê zêde divê qîz çiqa mezin dibe, bextê wê ji pê re mezin dibe û rastî isan e. Qîz gere hinekî mezin be, bipije, aqlê wê ya bigihîje, paşê qîz mêrk e. Û hînbûn jî ese ye, lape ferz hînbûn e. Gere qîz hîn bin. Ez hîvî dikim miletê me re bira qîzê xwe bidine hînkirinê. Bidine hînkirinê wekî paşê qîzê wan hêsîr nebin. Ku hebe wê ew xwendina wan kêrî wan bê. Wê wan re bibe çek. Ew xwendinê wan re bibe çek. Ev e tewaqê min miletê me. Roja we xêr apo çend? Ser çava. Çend in? Baş Xwedê min rast te bike tu çanî çi silamet. Pak Xwedê saetê bide we. Apo can em dibînin wekî hûn kartola bêçar dikin bi rêya silametî be. Zav razî me Xwedê min razî te bike. Apo can li çima em bên hûn dikin kulfet nakin? Te kulfet jî ser ji xula xwe ye evo em dikin. Çawa divê kulfetê bê çi bike me re? Em jî çawa divê xwe xwe dikin. Fam kir Apo can. Apo can hûn tenê kartola bêcer dikin an tiştekî başka jî? Kartole, ceye, genime, eknê me çi heye me wê dikin. Eva seva firotan seva firotanê ya seva xwarinê? Seva molê, seva firotanê na. Seva molê. Apo can lê em bên hûn wekî we got hûn tiştekî başka jî bêcer dikin ewa hûn dirfoşin yan dîsa seva çi cure ye? Na na seva molê seva zivistanê de em ê na bireşînin wexteke sêk tên bêr hok tên bêr em ê Erê yan gif seva payîzê ye. Seva payîzê ye eva. Tê tê aliyê navdeştê ana direşînin derdixin em bêjin ki eva divê şûda has yek qelew û şa has e. Erê apo can. Kerema xwe hûn ê bidin ez jî alî we bikim wekî dixwazim. Kerem ke. Kerem ke. Van ez ê ha ez ê bigirim tu jî bireşîne. Were vira. Were bak. Were. Ha, Xwedê mirazê te bike. Were. Eva gerekî sê sê daynin çima gerekî sê sê daynin? Dest sê datînin, du du datînin wekî kartol hene girin hev nexeqînin. O seva yekî. Lê dûrbûna çiqa gerekî daynin? Dûrbûna wê em bêjin weke pênc tiliya, pênc tiliyanek virdatir wekî Kartol bilind e. De em bikim bibînin. Aha erê ev ça rast dikim. Te rast kir. Hinekî dûr e tişt nake ez ê rast kim. Lê em bin tenê ev gundê we kartola dayîn ne yan gundê başka jî? Em gundê Aparan, Axbaran. Gundê Kêlekê jî, Hina Bêrd, Gêxa Zor ev gundê deh dorana giş datîn. Temam datîn. Ev edî karê payîzê ev e birayê. Belkî ne Hûn hiç dikarin bikin hem xebertin hem Erê. Karê payîzê ev e. Belkî divê te nekir divê xeta cot belkî te nekir nok jî heva xwe Erê abo can hûn tenê vî gundî pê xalî mijûl dibin yan çi? Xalî ye heywan e Ew de xora yola çi. Gundê we de em bên tivaq çi core ye? Çayê pak e? Wele zaf baş e. Çi moya tivaqa me moya. Baş, şikir baş. Şikir baş. Niha hûn vî gundî de çiqa êzdî hene? Em bên ruhanî hene? Gundê me de aştî em timam jî êzdî ne. Wira çend malê Ermeniya cem me hene, ew jî em wîna bira ne. Ew jî zimanê me xeber din. Erê, lê em bi Şêx Pîr hene? Mala Pîraniya Wanê, pîrê me wa sekiniye. Şêx tune ne? Şêx hebûn, derketine. Gundê we de dîsa hene wekî çûne welatê başqe, yanî çima diçin welatê başqe fikrê we? Ne xebat hebîye, ne tebat hebîye, em bijin a tê çiva mijûl bî. Heywan e. Şîr arzan kirin, em bên kara wî jî tune. Gerekî em bên tiştekî va mijûl bî, derêk bixeftî wekî tu goçûna xwe baş vanê dikî. Weko gundê we de av tune, tune? Av tune ya avê dibirin, em bêjin hene wekî av ava Xwedê ye, ji çiya tê. Ew av jî ser me tê birinê. Seba malê me, seba heywanê me. Pirsê xwe bilind nekiriye Marsbêt. Em em li qeza Aragatsotnê. Me pirsê xwe jî bilind kirine la çiko em hîviyê ne çiko ê çav e. Erê baş apo can zef razî me. Di şixulê we re serkeftinê dixwazim bi rêya rizqê we be bi rêya ça dibêjin ya silametî be zef razî me. Xwedê miraz te bike hûn ser çava ratine. Roja xêr. Serçava ratî. Çanin. Pak Xwedê siheta te re be. Me ti can kerema xwe hûnê xwe bidine naskirinê. Em bên hûn navê we navê Navê min Kulîk e. Me te Kulîk hûn çend salî ne çend salan e vira bûk? 40 salê ez vira me. Vira bûkim 40 salê. Qîza pîra me, bûka pîra me. Hûn ji kîjan gundê hatine vira bûk? Avşênê. Çobarmazê pê navê pêşiyê ne Avşênê. Me ti çend kerema xwe hûn ê hevekî bona gund me re gilî bikin? Gund çi gund pak e, baş e, gundekî zehf baş e, cînartiya me jî. Hemû tişt jî zehf baş e. Gundekî baş e, me xirabiya gund nedîtiye. Tifaqa gund çi careyê hûn hev re diçin tên? Erê em heva diçin tên, erê şîn şahiya jî, dev, dewata jî, geh heva diçin tên. Gundê we de em bin hûn bi çi yola diçin kam çi dayîn dinin, çi bêcer dikin? Kartola, ceh, genim e, ew e cem e. Gundê we tenê ew dayîn dinin? Erê tenê ew datînin. Wate can wesa me wesa daweta jî got dawetên niha û berê ferqê we re heye çi cor in? Di dawetên naka hê rind e. Yê berê jî rind bûne naka hê rind e. Em bêm alî çi va rind e hê rind e? Ez bêjim naka hebûne ye hemû tişt heye yê berê ew bûnî. Rast e berî jî rind bû lê. Em me diçin em bên hûn ça pîr hûn ê sava em bên miletê me hûn ê çi bêjin çi bixwazin yanî miletê me te çi were xaşna yan çi gegî bê gihastinê bê texmîna. Na me re gijî yek e milet. Me re milet gijî yek e. Zaf razî ne miletê xwe, miletê we jî, hemû mileta jî em razî ne. Ne em bên ji miletê me, ji miletê me em bên wekî xort diçine xwendinê lê qîz naçin. Erê qîz qîz naçin lê xort diçin. Çima em bên hûn ça divînin wê pirsê? Çi za? Naşînin dîdî qîzê xwe. Lê hûn daxwestina we çi ye sava milet? Em bên hûn dixwazin wekî qîzê êzdî hîn bin yan na? Di berê de qîzê me ne çûne ne jî naka çûne xwendî de. Lê em bên erê hema berê de çima neçûne? Çi zan? Ez jî nizanim berê de çira neçûne. Depa ku me tê çi hûn dikarin silavê xwe xerîbê xwe re jî bişînin wisa jî daxistina we xilas jî Silava xerîbê xwe re jî dişînim, hersê kurê xwe re jî dişînim, qîza xwe re jî dişînim. Lê seba milet hûn ê çi bixwazin? Zaf milet razî me, bira milet sihet bin, qewat bin. Zaf razî me. Kerema xwe tê xwe bidî naskirinê. Ez navê me Alexander e. Ez pîr im, pîrê xaniya me. Çend sal î? Ez donzdeh. Tu çi mektebê? Erê. Koma çendê? Hefta. Rind hîn dibî? Erê. Gêrezan çik bûme. Heke lê çi dixwazî bibî? Em bên çi pêşa roja te de çi fikrê te ye? Ez astxa git. Dixwazî bibe astxa git? Lê bona êzdîtiyê tu çi zanî? Bona êzdîtiyê zan qewl. Kerem ke bêje. Selam elê elê qebûl minet cinet bi nûr cinet dem dem me kafnî qewl ewla mewla daye risla qulim de qela sa bê şêx bê osta bê merebî yarî xuşkê birê axretê bin dare zincîl topê her kesek sen me nebe emelê şiletê eçqê te em dojelê te de eleykum selam terqînê dixûnim ne kî xaldim nava tikrê şîxadî melik şîxnî dayîtim em kêm şîxadî timan. Zaf rast me dîsa zanî? Eva qasa ne leyîn bûme. Pak e. Xwedê saetê bide te bira Xwedê te re saet qewetê bide. Xwedê saet te re be. Zaf rast me. Roja xêr zarno. Ser çavca welat. Çend in? Pak in çend in? Pak Xwedê saetê bide we. Zarno kerema xwe û nê xwe pêşî bidine naskirinê û paşê we tişt dixwast nîşan kire. Em ê derbasî wê pirs tiştî bin. Kerema xwe bide naskirinê û wekî helbesta zanî helbesta bêje. Erê. Ez Razgoyev Tereza me. Îca Grîşa Razgoyev. Nebiyê Razgoyev Yûrî. Ez êstkê zaf hez dikim, ez retîm dibim. Ez ê niha we re ezberek bêjim. Bisko gulî gula berfê we de zûtir sed car heve dowa me dî çader ma we de kete. Zaf rastî me Terêza can. Kerema xwe tu jî bêje xwe bide naskirinê. Ez Avdalan Marîna me. Ir Avdalan Miraz me. Ez nebiyê Avdalan Cindî me. Zaf rastî me. Helbesta zanî? Erê. De bêje. Dara Miraz e. Sivê dewat wî gund kirî. Bira zeva çûne darê. Gerek ew dar neybirinî. Bê bi rekê nexarê. Çiplê darê bi sew henar dixemilînin tev qîzek qes. Bi mewjû we ew dara ber li wê dikin şerek gewez. Her mewjûyek dew şînayî em ewledê bûk û zeva ser dayê ji kenûşayî wernem xar kin. Werin em xay kin ewî darî. Kişyar şiyar bin hest bezar e rabin rûx kêf û xweş girît. Keç girê di zî kember e govend peyhev bibe şirît. Zaf rastî me. Ez Avdalyan Lîlît im. Qîza Avdalyan Têmûr Nebiyê Avdalyan Cindî me. Di kerema xwe helbestekî bêje. Erê, em êzdî ne, dînê me şerfedîn e. Em ji Lalişa Nûranî derketine, kaniya spî Lalişê de ye. Zaf rastî me, kerem ke tu jî. Ez Sveta Razgoyev, qîza Razgoyev Saşa, nebiya Razgoyev Yûrî. Ez mektebê de baş hîn dibim, zehf hez dikim zimanê xwe yê êzdikî. Naka helbestekî bêjim. Şemso can, dîsa Şemso can, tu umidî ça derman min his ke û we remî komek bide doma mî. Zaf rastî me. Zar no we got wekî we hûn gerekê tiştekî nîşanê me kin, kerem kin nîşan kin. Erê, Lîlat, Lîlît û Marîda. Kerem kin. Bûkê niha kendine modê têla serê meste kirine cêwa piştê. Mêwan ku têne malê dirawin dikewine kankûşkê odê. Xasîr xazûr dikine gazî. Le le bûk divê ha. Ha kulê çi bîye? Divê tu çi ketî otaxê rabe çaçikê kofê bide ser sobê de. Bûk divê. Ca bise û wê ez ketime heyrê de wê ez ketime Instagram TikTokê de. Xanê bûkê şepûkê la reş bîye. Lê lê xasî tu çi ji min dixwazî? Te ez kirim darik derzî. Temaşevanên hêja we çendî rengê gundê Sadûtê bi vê rengî bû. Bimînin berdeme heta carekê mayîn. Temaşevanê me bi rûmet, em kar û xebatê dikin seba miletê xwe. Vî rengî bû ji gund heta nîv gund. Bimînin benda me heta carekê mayîn.